Gelî temaşevana dîsê ev wextê we bixêr. Silav û rêzê min ji we tev re hene. Ez hêvîdar im hûn tev baş bin, hûn di nava xweşiyê de bin, nava azadiyê û aşîtiyê û aramiyê de bin. Min got îro ez ê çîrokek wa kurt bêjim. Bawer im heçiya ku bav bê û zarokê wî hebin wê çêtir ji min fehm bike. Bêjin careke ji cara rehme li dê û bavê guhdara bê camêrkî ji gundikî û heka ji bajêr bî ka ji ku derê çû berê xwe da mala dostkî xwe do mala hevalkî xwe. Malê wan ne li warkî bûn. Heka ji gundkî çû gundkî do heka ji gund çû bajar axir. Ku çû cemala dostê xwe. Ku kurikî pê re bû hemrê kurik em ê bêjin neqeba 50 û 10 sala de bû. Bi dostê wî gotiye ku ma bira ev çî te ye? Ku zilêm ku bira ve xulamê te bê kurkê min e. Xwedê bihêlê, Xwedê bidê û bav mezin bike. Axir demik çû carik di dîse heynî zilam çû cem wî dostê xwe. Vê neqlê xortikik bi xwe re bir hemrê wî em ê bêjin neqeba deha û şazdeha de bû. Go wî zilamî dîsê jê pirsî ku bira ev kurik ê kê ev kî ev te re? Go xulamê te bê hevalê min e. Go Xwedê bihêlê. Cara sisê ev çû cem. Hemrê kurik ket neqeba bi ser hevdeha ket neqeba hevdeha û 25 em ê bê bû zilam. Got dîsê dostê wî jê pirsî bira ev kurik kî ye? Ev xort, ev zilam, ev xort, ev îsa nas nekir. Got neyarê min e. Got wextê got neyarê min e, ê ma fikirî ma hecê mayê got çilo neyarê te û ter hatiye te bi xwe re gerînê. Mehnak vê gotina te heye. Û ma ev ne ew kurkê ku du car dijî te bi xwe re haniya carkê te got kurê min e û carkê te got hevalê min e û niha tu bê neyarê min e. Got belê welav heynî ew kur e. Ê got deka vê car min bid fêhmkirina bê me mehnava her sê bersivê te çi ye? Çima cara awilî kurê te bû, cara di dûa hevalê te bû û niha bûya neyarê te. Ê got got tiştkî hêsaniya ez karim bi te bidim fêhmkirinê ji te re bêjim. Ku çaxê cara awilî bi mir hatiya goy destê min de bû min çi bigotayê a biya min kir. Got min gota ra bixwa wê bixwara min bigota wilo meka wilo nakir axir tiştkî got ziyan bikirina min hisa xwe lê bikira wê li min bihishisiya ku hingî kurê min bû. Û xebera min a çû serê wî îd xebera min de bû kurê min bû. Ku cara diduwa got carna a biya min kir carna biya min nakir lê dîse sebra min a pê hat hingî havalê min bû. Ku vêca niha mezin bûya ew bûya zilam Got va roja diha ji xwe re kê dilê xwe da got hişkere nebêje jî kê got dilê xwe da diha kê bê Xwedê bikê bavê min zû bimrê ta malê wî malê wî bi min bimîne. Û vêca zilamê got diha bikê bixwe mirina te bixwazê ma ne dijminê te ye. Vêca di vê çîrokê de gelek tişt gereka bên fehmkirinê. Ne hewce ye ku şirove bikim. Silav û rêzê min ji we tev re hene, Xwedê rehetiyê bidê we.